Hewlên bêencam yên Emer Xan ji bona pêşgîrî ji bidarvekirina Qazî Muhemed. Konsolê Sovyetê li Tewrêzê bi navê Krasnîx di bîreveriyên xwe de wiha dibêje, Roja dehê heyva du sala 1947 an min seredana konsulyarê Amrîkayî bi navê Dohêr kir ku ji Tehranê ve bi awayeke demkî hatibû Tewrêzê. Vî hingê di balyozxana Amrîkayê ya di Tehranê de li ser eşîrên başûrê Îranê li ser Kurdan kar dikir. Ji ber ku vî serdana Urmiyê kiribû, lewma min jê pirs kir ku rewşa Urmiyê çawa bû, li vir aramî û ewlehî heye? Vî jî wiha bersiva pirsên min dan. Niha li vir bi berçav aramî heye lê di rastî de hêjta jî ne wisa ye. Li vir azardana Ermenî û Asûriyan û her wisa derkirina wan heye. Mixabin siyaseta dewleta Îranê jî ji tundrewiyekê ve ber bi tundrewiyeke din diguhere. Rewşa Kurdistanê jî hêjta ne diyar e û negatîv e. Lê Qazî Muhemed kesê herî pêşkeftî di Kurdistanê de ye. Di vir de ji bo min eşkere bû, ew kesek e ku tenê bi awayeke cuda difikire, lewma tohmeta kuştinê dixin stûyê wî. Ew yek tiştekî metirsîdar û ciyê heyrîmanê ye. Qazî Muhemed çi tawanek encam nedaye. Her wisa nivîsiye ku Duhêr di berdewamiya axaftina xwe de dibêje, Min Emerxan jî dît. Emerxan gote min ku hekî mûyek ji serê Qazî Muhemed kêm bibe vê hemû Kurdistan serî hilde. Her wisa Krasnîx di bîreveriyên xwe de dibêje, Dema min ev gotinên Duhêr guhdarî kirin ez gihîştim vê encamê ku Amerîkayî vê ji bo guherîna biryara bidarvekirina Qazî Muhemed û birayê vî hewl bidin ku ew hukim cîbicî nebe. Belgeya hejmar 111. Wezareta Derve Telegrafa hatî nihênî hejmara kontrolê 4877. Rêkefta wergirtin 15 heyva du sala 1947 ji Tehranê ve bo Wezîrê Derve. Konsulyar Dohêr di dema serdaneke demkî de bo Tewrêzê di hefteya derbasbûyî de bona lêkolîna rewşa giştiya siyasî û bi taybetî jî rewşa gundên Mesîhî û Asûriyên herêma Rizayê ku di dema nebûna sîstema îdarî û piştî herifîna hikûmeta demokratan ji aliyê misilmanan ve hatine talankirin serdaneke sêrojî bo Azerbaycana Rojava hebû. Di serdana çend gundên talankirî û hevdîtina digel berpirsên hikûmetî, serdana Komeleya Asûrî û biyaniyên akinciyên Rizayiyê de Dohêr anî ser vê baweriyê ku ew kuştara ku tê gotin canê 200 misilmanan û mesîhiyan jê istandiye tenê handereke siyasî li piştê bûye. Lê talankirina gundên Asûriyan bi sedema dijminatiya olî bûye. Bêhelwêstiya artêşa Îranê jî ev tişte zêde kiriye û talan berî gehiştina artêşê bo herêmê dest pê kiribû û herî kêm deh rojan paş vegera artêşê jî dom hebû. Renge çûna kardarekî leşkerî yê Fransî bo Rizayiyê sê rojan piştî herifîna hikûmeta Tewrêzê bandora vê li ser pêşgirî ji kuştara Mesîhiyan bi sedema olî hebûbe. Serdanên kardarê leşkerî yê Brîtanî û me û her wisa Kaptan Gagarîn û Gerald Dohêr jî alîkar bûn da ku pêşî ji tundûtîjiya zêdetir ji aliyê misilmanan ve li dijî mesîhiyan were girtin. Li varê xwarin, cilûberg û sitargehê. di tengaviyê de ne û nerîna Asûriyan bi giştî ew e ku bi sedema metirsiyên talan û kuştareke birêxistî ew nikarin li herêma Ormiyê bimînin. Du kes ji hemwelatiyên naskirî yên misilman jî ser vê baweriyê ne ku heta vê demê ku kêmaniya Asûrî li herêma Rizayê bin, çi hiviyeke zelal bo çareseriya kêşeyan nahê dîtin. 10 gundên Asûrî bi tevahî hatine talankirin, heta derî û pencerên van jî birîne. 15 gundên din jî heta radeyekê hatine talankirin. Tundûtîjî û destdirêjiya seksî gelek zêde bûye. Di navbera sê heta 5000 Asûriyan û çend sed kesên Ermenî de ji bilî van kesên ku ji aliyê cîranên misilman û mesîhî yên xwe ve hatine hewandin û piştevanî ji van hatiye kirin, di warê xwarin, cilûberg û sitargehan di tengaviyê de ne. Wisa xuya ye ku Kurd li ser vê soza ku sala derbas bûyî Qazî Mihemed û Emer Xan bi konsulyar duhêr dabûn, li ser vê ku hekî fitneyek rû bide zirarekê nagihînin Mesîhiyan bi tevahî vefadar mane. Di bûyerekê de Emer Xan grûpek ji re'iyeta yek ji gundên xwe ku Kurd nebûn, bi sedema beşdarbûna van di talankirina gundekî Asûrî li vê derdorê ceza kiribû. Ew mijara digel bêşiyaniya ertêşê bona cîbicîkirina vê soza ku derheqê parastina kêmaniyan dabûne konsol Satênî netebahiyeke eşkere heye. Li Rizayê çavkaniyên bawerpêkirî dibêjin ku ertêş ji ragihandina rewşa neasayî mifah wergirtiye û ji van kesên ku bi hevkarîkirina Firqeya Demokrat tawanbar in û bi taybetî Ermenî û Asûriyan bacê distîne. Piraniya tohmetan bê bingeh in û yek ji van girtiyên ku bavê wî di ertêşa Amrîkayê de xizmetê dike li gor tohmeteke bê bingeh hatiye girtin ku vedigere bo 30 salî berî niha. Ji aliyekî din ve Refîî fermandê hêzên Firqeya Demokrat li Rizayê û destrastê pîşewerî di vê herêmê de ku weke fermanberê Konsulxana Sovyetê dihate hesibandin, niha bi rişveteke gelek mezin ku tê gotin daye, niha di Tehranê de serbest e. Ertêş bi çi awayekî nikare ewlehiya Azerbaycana Rojava dabîn bike. Niha jî hemwelatiyên çekdar digel yek du leşker parastina gundên xwe girtine stûyê xwe. Fermandeyê leşkerî yê Şapûrê bajarekî girîng li herêmên Kurd Akincî tenê zabitek pilenizm e. Vî piştî wê gote Dohêr ku tenê hebûna grûpekî ji kesên ser bi Emer Xan li nava bajar de di hemberî vê yekê de bû rêgir da ku misilmanên ku Kurd nebûn nekarin hejmareke gundên Mesîhî Akincî yên vê herêmê talan bikin. Wisa xuya dike ku hêza akincîkirî li Rizayê lawaztir ji vê yekê ye ku bikare gundiyan çek bike û tenê bi navbeynkariya misyonerên Fransî bû ku di encam de hindek kar di vê derheqê de hate kirin. Konsulyar Dohêr di dema amadebûna xwe li Rizayê digel Doktor Şefeq nûnerê pêşîn yê meclisê hevdîtin hebû ku ji aliyê serokwezîran Qevam ve bo karekî hatibû Rizayê. Wisa xuya dike ku Doktor Şefeq bi başî ji rewşa ewlehiya wê herêmê û bi taybetî jî bandorek ku dikare li ser kêmaniyên vê herêmê hebe agehdar e û tê çaverêkirin ku piştî vegeriyana bo Tehranê vê mijarê bi tevahî digel serokwezîran bixe ber bas. İmza Alên. Belgeya hejmar 112 Beşa derve ya Vilayetên Yekgirtiyên Amerîkayê Balûzxana Amrîka Tehran, Îran 25 heyva du sala 1947 Hejmar 309 Nihênî Washington Mijar şandina raporta sîstema Kurdên Bakur li hemberî hikûmeta Îranê. Rêzdar Wezîrê Derve. Bi şanazî ve raporek li jêr navê Siyaseta Kurdên Bakur ku mebest Bakurê Rojhilatê Kurdistanê ye li hemberî hikûmeta Îranê de ku ji aliyê Konsulyar Ciral Duhêr ve hatiye amadekirin bo agehdariya Wizaretxanê dişînim xizmeta we. Konsulyar Duhêr di van dawiyane de bo karekî demkî vegeriya Konsulxaneya Tewrêzê û dema ku li vir bû karî digel çend kes ji serokhozên girîng û kesayetiyên payebilind yên Kurd li Azerbaycana Rojava gotûbêj hebin. Digel rêz û hurmetan George Allen balyozê Amrîka, hewpêç raporek bi vî rengî hate baskirin. Çend heb ji vê raportê bo Balyozxana Amrîka li Moskow, Bexdad û Enqerê û nûnertiya Beyrûtê, Konsulxana Tewrêzê û kardarê leşkerî hate şandin. Bi nameya jimare 309, rêkefta 25 ê heyva du sala 1947. Belgeya hejmar 113. Hewpêç bi nameya hejmar 309 rêkeft 25 ê heyva du sala 1947 li Balyozxana Amrîka, Tehran, Îran. Nihênî, Siyaseta Kurdên Bakur, Kurdên Bakurê Rojhilatê Kurdistanê li hemberî hikûmeta Îranê. Amadekirin ji aliyê Konsulyar Ciral Dohêr. Di heyama berpirsyariyeke demkî de ku min di van dawiyane de li Konsolxaneya Tewrêzê hebû, min guhartineke çaverêkirî ji rewşa siyasî ya hozên Kurd yên Azerbaycanê dît. Dema ku piştî çûna ertêşa Îranê bo Azerbaycanê li meha çileya pêşîn de ku Komara Kurd herifî çavnihêriya giştî ew bû ku wê ev yekitiya siyasî ya heya radeyekê necihgir ku bi sedema hewlên Qazî Muhemed serokê destnîşankirî yê Mihabadê di nava êlan de pêk hatibû bilez ji nav here. Berpirsên hikûmetî û her wisa zabitên serfermandehiya Ertêşa Şahenşahiya Îranê ser vê baweriyê bûn ku yekitiya di navbera Kurdan de tiştekî aloz nine û bi herifîna vê hikûmetê ku ji aliyê Sovyetê ve li Mihabadê pêk hatibû, Kurdên Bakur jî vê ji nav ve mijûlî şer û kêşeyên navxweyî yên eşîretî di navbera xwe de bin. Ev yek ji deb û resmê di nava van de ye û bi vî rengî jî ertêş vê bi sanahî bikaribe bi tûjkirina êlan li dijî yektir herêmên Kurd akincî bêxe bin kontrola xwe de. Herçend ku çi demekê di gel nerîna beşeke zaf ji çavdêrên Îranî hewhizir nebûm ku baweriya van ew bû ku nifûza Qazî Muhemed tenê bi sedema piştevaniya Sovyetê bû û serkeftina vî li pêkanîna hevkariya di nava êlan de demkî û têper e, lê bi vî halî jî hevdengî û hevboçûniya tevahiya van serokêlên cuda yên ku min di heyama du hefteyên derbasbûyî de ev dîtine li ser pirsên wekî çekkirina êlan, Kurdên Barzan û çarenûsa Qazî Muhemed ji vê hindê ecêbgirtî mam. Ya herî ecêbtir jî bilindbûna asta berçav ya hitbara Emer Xan serokê bihêz yê êla Şikak di nava êlên dinê yên Azerbaycana Rojava de bû û amadebûna eşkere ya piraniya serokêlên girîng li peyrewîkirina ji Emer Xan derheqê siyaseteke giştî ku diviya di hemberî hikûmeta navendî de bigirin pêşiya xwe. Di navbera van gotûbêjên ku min derheqê rewşa siyasî ya niha ya Kurdan di gel parêzgar Elî Mensûr û berpirsên dinê yên navçê û her wiha di gel du fermandên leşkerî li du bajarên herêmên Kurd Akincî û her wiha hejmareke serokêlan hebû û yek ji van jî Emer Xan bû, ji bo min eşkere bû ku ew gumana zêde ku Kurdan ji niyeta ertêşê derheq xwe hebûn roleke sereke di bihêzkirina yekitiya di navbera Kurdan de hebû. Di heyama temenê Komara Kurdistanê de naweroka sereke ya siyaseta hikûmeta leşkerî li hemberî Kurdan di van çend xalên jêrîn de têne kurtkirin. Çekkirina berî reformê, pêdagiriya ertêşê li ser çekkirina bilez bo hejmareke zaf ji serokêlan, bîrhînerê ezmûnên bihorî derheqê çekkirinê de ye ku ne tenê bi reformê belku bi awayên herî tund ya serkutkirinê dom hebû. Serbarê vê yekê jî ji demekê ve ku ertêş cîgir bûye, zêderevî jî li hemberî Kurdan rû daye. Di bûyerekê de li yek ji gundên derdora Şapûrê 500 serpazê gundiyên Kurd bi bê dana perê van dest bi ser de hatiye girtin. Û dema ku Emer Xan bo nîşandana wefadariya xwe çûbû Tewrêzê, di bûyereke gemjane de trombêla wî bi biryara berpirsên leşkerî yên bajar dest bi ser de hatibû girtin. Ez wisa têgihîştim ku hemû serkirdeyên Kurd li gorî ezmûnên derbasbûyî gihîştine wê encamê ku nebûna yekitiyê çeka herî girîng e ku hikûmetê li dijî wan heye. Di van gotûbêjên ku me digel van hebûne, ew peyva ku çendîn carî dihate bihîstin yekgirtin û yekbûn bû. Van ne tenê her ew peyva bo van kêşeyên kurdî ku li pêşberî van bû bikar dianîn, belkû wisa xuya dike ku hizra peywendiya di navbera hemû êlan di serê van de ye, da ku ji niha şûnde berevajiyê derbasbûyî rewşeke wisa nehête pêş ku artêşa şahenşahî ji kurdan bo şerê li dijî Loran, ji Qeşqayiyan li dijî Bextiyariyan, ji Şikakan li dijî Celaliyan û yên dinê bi kar bîne. Emer Xan got ev çaverê dike ku li egera rûdana şerê digel Qeşqayiyan li bihara bê de vê artêş daxwaza hevkariyê jê bike. Min jê pirs kir ku gelo hûn ê hêza çekdar bixin xizmeta artêşê? Wî bersiv da, Nexêr heta şiwanekê jî nadimê. Berevajî ewa ku dihate çaverêkirin, serkirdeyên sereke yên êlan biryar dane ku bo azadiya Qazî Mihemed ku meha derbasbûyî ji aliyê dadgeheke leşkerî ve cezaya bidarvekirinê jê re hate birîn, ji desthilat û nifûza xwe mifahê wergirin. Emer Xan di vê derheqê de nerîneke gelek zelal hebû, vî ragihand, Me biryar daye ku ger artêş mûyekê ji serê Qazî Mihemed kêm bike, divêt bizane ku di gel Kurdan berbirû dibe. Wî her wisa got, Ev dizanin ku Qazî Mihemed derheqê qebûlkirina piştevaniya Sovyetê bo hikûmeta xwe li Mihabadê şaşitî kiriye, lê bi baweriya wan Ew karê wî nabe bibe sedema bidarvekirina wî. Hesen Axa Emîrî, serokê Êla Celalî jî ku li nêzîkî sinûrê Sovyetê akincî ne, nerîneke wisa hebû. Û heta Abdullah Îlxanîzade, yek ji serok êlên Êla Dêbokrî ku dijminê serhişk yê Qazî Mihemed e, dev ji hewlên xwe bo bidarvekirina rêberê pêşîn yê hikûmeta dasepayî ya Mihabadê berdaye û li ser vê baweriyê ye ku du sê sal dûrxistin bo vî bes e. Di van dawiyane de Şah pirsa çarenûs û qedera Qazî Mihemed digel balyozê yekem George Allen xistiye ber bas. Bi vî ragihandiye ku artêşê hejmareke zêde ji telegrafan ji serokêlên Kurd vergirtiye ku daxwaz dikin Qazî Mihemed û hevdestên vî li hikûmeta Komarî bi awayên herî tund bêne sizadan. Lê piştî çend pirsyaran ji şah navbirî ev rastiya anî ziman ku ev telegraf piraniya van yên êlên Dêbokrî û Mengur in ku qazancê van yê siyasî di nemana Qazî Mihemed di nava Kurdan de ye. Di dema dawî hilbijartinên meclisê Sedrê Qazî birayê Qazî Mihemed ku ev jî cezaya bidarvekirinê jê re hatiye birîn bi cudahiyeke zaf ji Îlxanîzadeyê namzed biriye ku ji aliyê Dêbokrî û Menguran ve piştevanî jê dihate kirin. Îlxanîzade di van dawiyane de bi kolonêl Sikiston kardarê leşkerî. yê balyozxanê ragehandiye ku serokêlên serveyî wî tenê li jêr zexta ertêşê de ev telegraf vajo kirine ku şah jî amaje pê kiribû. Balyozê yekem Alên pêşniyar bi şah kiriye ku heta vê demê ku ji nerîna Emerxan ku bihêztirîn serokê Kurdistana Bakur vate Bakurê Rojhilatê Kurdistanê ye agehdar nebe, biryardana li ser bidarvekirina Qazî vere paşxistin. Kurd ji kiryara vê daviyê ya ertêşê nerehet bûn ku firoke şandibûn herêma Êlan û her wisa daxuyaniyek bi ser van de belav kiribûn ku tê de hatibû nivîsîn her kurdek çeka xwe radest bike lê bi hûrîna giştî van digire. Emerxan bi amajekirina bi vê ku renge baştir bû ev lêbihurîn ji bo ertêşekê be ku pênc salan berî niha li hemberî hêrişa ertêşa sor bo ser Azerbaycanê çeka xwe avêt û reviya û helwêsta êla xwe di wê derheqê de ragihand. Wî ew pirsa anî ber bas ku di demekê de ku piştevanên me wekî kirûşkeke tirsinok reviyan, hingê bo me ji bilî adetkirina bi Sovyetiyan çi rêyek maye. Ew aliyê ku zirar gihîştiyê Kurd in û niha divêt pêşniyara lêbihûrinê bidin Kurdan. Xaleke din ku Emerxan pêdagirî li ser kiriye û serokên dinê jî piştrast kirine ewa bû ku Kurdan biryar daye ku alîkariya her êleke Kurd bikin ku dikeve ber operasyona çekkirina ertêşê. Wî got ku ew biryara Barzaniyan jî digire xwe. Ew Kurd in û em nikarin wan li hemberî ertêşê de bi tenê bihêlin. Wî got, Barzaniyan çend qebze topên sehrayî hene ku ji dîtingeha Kurdên Bakur vate Bakurê Rojhilatê Kurdistanê ve li egera hêrişa ertêşê bo çekkirina êlan bo bergirîkirina li hemberî tank û zirêpoşan hewce ne. Rêberê Şikakan gote min ku biryara roja nehê Şibatê, sibehiya vê roja ku me bi hev re qise kir, piraniya serokêlan li sînorê Sovyetê heta Mihabadê li baregeha vî li Zindeştê kom bibin. Diyarîkirina siyaseteka giştî ji aliyê êlên Kurd yên Bakur di hemberî hikûmeta Îranê de armanca vê konferansa êlan e. Ewlehiya sinûran û helwêstek ku dibe li hemberî Barzaniyan de bigirin pêş, şêwazên rizgarkirina Qazî Mihemed û çawaniya parvekirina van çekên zêde ku piştî herifîna hikûmeta demokratan kete ber destê Şikakan û Celaliyan û her wisa hilbijartina serokekî payebilind da ku bi nûnertiya êlên beşdarbûyî bi armanca danûstandinên digel hikûmetê bişînin Tehranê ji van xalan bûn ku diviya li ser biaxivin. Emer Xan, Ez pê hesandim ku derheqê piraniya van pirsan de pêştir ji rêka pêkveguherîna nameyan biryar hatiye dan û armanca konferansê tenê pesendkirina biryaran e. Herçend ku texmîneke hûr ji hêza leşkerî ya êlan gelekî dijwar e, lê ya herî kêm tê texmînkirin ew e ku renge 25,000 qebze çek di navbera sinûrê Sovyet heta Mihabadê de hebin, lê nerîna giştî bas ji hebûna 80 heta 100,000 çekên reşaş di nava Kurdan de dike. Tê gotin ku şikakan dest bi ser barekî de girtine ku 800 reşaşên destî li xwe digire û di dema revîna demokratan ji Rizayê bi kamyonan ber bi sinûrê Sovyetê ve dibirin. Hebîb Emîrî nûnerê Emerxan li Tehranê gote min ku ew weke rêberê grûpeke pênc kesî ji êlan berpirsê vê yekê bûn ku ew firqeya demokratên ku piştî xweradestkirinê vedigerin ser mal û halê xwe çek bikin. Navbirî her wisa ragihand ku di dema birêvebirina wê erkê de çend reşaşên asayî û hejmareke yekcar zêde teqemeniyên cor be cor ketine ber destê wan. Ew wisa texmîn dike ku şikakan bi tenê evqas çekêt van hene ku her yek ji şerkerên êlê du çek ber van bikevin. Niha çekên zêde di van herêmên çiyayî de ku di bin fermana Emerxan de ne hatine veşartin û tenê demekê bi êlên dinê têne dan ku ertêş bixwaze li dijî êlên dinê tev bigere. Hejmareke zaf ji serokêla li ser vê baweriyê ne ku ertêş bi radestkirina formalîte ya hindeke çekan ji aliyê êlên cuda ve razî bûye. Kesên dinê yên agehdar jî ku min di gel van qise kiriye ev boçûna piştrast kirine. Celalî ku li gora texmînan di navbera pênc heta 10,000 çekê van hene, di van daviyane de van bi xwe 125 çekên şikestî û jengirtî dane destê ertêşê. Lê du rojan piştî wê rojnameyên Tewrêz û Tehranê daxuyaniyeke fermî ya ertêşê belav kirin û tê de hatibû ku Celalî hatine çekkirin. Emerxan ragihand ku berpirsên leşkeriyên Akinciyê herêma wî bi vî ragihandine ku ji Tehranê ve ferman ji bo wan hatiye ku êl dikarin bo parastina ewlehiya xwe û parastina sinûran li hemberî hêrişên eşîrên Kurd yên Tirkiye û Iraqê çekan ragirin. Wî her wiha got, Wisa xuya dike ku ertêş zêdetir li pey radestkirina topxaneyan e ku li cem Barzaniyan in, ne ew çekên li cem êlan in. Lê pêşbîniya vê yekê jî dike ku piştî vê ku topêt van hatin radestkirin, gelek nakêşe ku vê daxwaza hemû çekan bikin. Rêberê Şikakan li hejdê Şibatê bi nûnertiya êlên li jêr desthilata xwe de bo danistandina digel hikûmetê gihîşte Tehranê. Digel bi dawî hatina van gotûbêjan bi berpirsên hikûmetî û leşkerî re encama vê di raportekê de vê bête şandin. Belgeya hejmar 114 Wezareta Derve Tilgrafa Hatî Nihênî Hejmara kontrolê 76 41 Rêkefta wergirtinê 25 heyva du sala 1947 Ji Tehranê ve bo Wezîrê Derve Hejmar 130 25 Şibat Raport gihîştiye destê me ku çend hêzên leşkerî li Mihabad û Rizayiyê li dijî Kurdên Barzanî birêketine. Tê gotin ku ew hêzên hikûmetî li jêr fermandehiya Serheng Zengene de ne ku li herêma Nexedeya Hilketî li başûrê Rizayiyê digel grûpekê ji Kurdan li hev xistine. Lê Emerxan serokê Êla Şikak ku niha li Tehranê ye dibêje, grûpek ku di van pevçûnan de beşdar e ji xelkê reşok û nerêxistî û van Asûriyan pêk tê ku di bin fermana Zêrobeg efserê pêşîn yê Komara Gelê Kurd de ne û Kurd vî vekî îxanetkar bi gelê xwe nas dikin. Wî got, Barzanî hêşta digel ertêşê tûşî şer nebûne, lê ew bawer e ku hekî bona çekkirina van zext were bikaranîn, hingê Barzanî jî vê parastina xwe bikin û Kurdên Herkî û Begzade yên herêma Rizayiyê vê hevkariya van bikin. Her wisa egera vê yekê jî heye ku li egera bi encamnegihîştina van danûstandinêt niha di navbera Emerxan û berpirsên Îranê de êla çekdar û peyt ya şikakan jî piştevaniya Barzaniya bikin. Belgeya hejmar 115 Beşa derve ya Vilayetên Yekgirtiye Amrîkayê Balyozxana Amrîka Tehran 27 heyva du sala 1947 Hejmar 312 Nihênî Mijar şandina nameyeke girêdayî bi gotûbêja digel Emerxanê Şikak Gelek rêzdar Wezîrê Derve bi şanazî ve nameya têkildar bi gotûbêja digel Emerxan, serokê êla Kurd ya Şikak. ku niha bona gotûbêjê digel ertêşa şahenşahî derheq bi çekkirina êlên Azerbaycanê li Tehranê ye, bo agehdariya wizaretxanê ez ê bişînim xizmeta we. Emerxan temenê wî nêzîkî 73 salî ye. Bêguman niha weke rêberê herî xwedî desthilat di nava êlên Kurd de tê hesibandin. Ew piştî mirina destebirayê xwe Simkoyê navdar ku di sala 1919 heta 21 an rêbertiya hêrişa Kurdan li dijî Mesîhiyên Rizayiyê li Istû bû, di heyama çend salên derbasbûyî de di cihê vî de serperestiya Kurdên Şikak girtiye Istûyê xwe. Piştî çendîn salan ewa yekim car e ku Emer Xan serdana Tehranê dike. Dawî car ku li ser daxwaza Riza Şah hate Tehranê, hate girtin. Heyama şeş salan jî di girtîgehê de ma. Di van dawiyane de ku Şah niha ev vexwendiye da ku bête Tehranê, vî hez nedikir vê daxwazê qebûl bike. Di dawiyê de piştî vê ku bihîst ku berpirsên Amerîkayî hest dikin ev dikare bi silametî vê serdanê bike, qebûl kir ku bêt. Niha ew heta asteke zêde bi sedema vê peywendiya baş ya ku Konsulyar Dohêr di dema serokatîkirina Konsulxana Tewrêzê de karî digel de pêk bîne, gelek bi tundî û ji dil ve alîgirê Amerîkayê ye. Sê mehan berî niha ji Archibald Roosevelt alîkarê kardarê leşkerî li Kurdistanê serdana wî kir û encameke baş lê ket. Emer Xan digel General Schwartzkopfîş hevaltiyeke taybetî heye û bawerî pê heye. Li gorî hemû belgeyan wisa xuya dike ku sedema van hemû talankariyên ku di van dawiyane de li hemberî Mesîhiyên herêmê û Azerbaycaniyên Tirkziman hebûn ne Kurd in. Emer Xan jî ew hinda ku bikare hewl dide bona vê ku rê li ber rûdana bûyerên wiha bigire. Monsignor Papalardo nûnerê Pap li Tehranê ku bi van zûkatiya ji serdana Azerbaycanê vegeriyaye ew behsa piştrast kiriye û dibêje ku rewşa Asûr û Ermeniyên herêmê niha êdî hêdî hêdî ber bi başbûnê ve diçe. Herçend ku ew wisa hest dike tenê rêka baş veguhastina Mesîhiyên vê herêmê ye. Derheqê vê axaftina Emer Xan de ku êla wî di dema vegera dubare ya ertêşê bo Azerbaycanê fikir ji vê kiriye ku ber bi Tirkiyê ve birevin, min şeva derbasbûyî ew mijara digel balyozê Tirkiyê xiste ber bas. Wî got, di vê derheqê de çi tiştek nebihîstiye û bawer nake ku çi berpirseke Tirkiyê pêşniyar kiribin ku şikakan verbigirin. Ew xatircem bû ku hikûmeta wî rêka çûna jor nade wan. Tê gotin ku êla şikak herî kêm 10,000 çekdarên peyt hene ku çekê ji canê xwe zêdetir hez dikin. Digel rêz û hurmetan George Allen balyozê Amerîkayê. Hewpêç nimûna nivîsîna vê gotûbêjê bi vî awayî ku amaje pê hate kirin, esla wê bo wizaretxanê ye, nusxeyek jî bo balyozê Amerîka li Moskow, London, Enqere û bo Bexdayê û ofîsa kardarê leşkerî yê Amerîka li Tehranê ye. Belgeya hejmar 116 Wezareta Derve Telegrafa hatî nihênî hejmara kontrol 140 Rêkefta wergirtin yekê heyva sê sal 1947 ji Tehranê bo Wezîrê Derve hejmar 145. Emer Xan serokê Kurdên Şikak dibêje ku Rezm Ara serok erkanê ertêşê daxwaz jê kiriye ku bona bi dawî anîna şerê ertêşê û grûpa Yaxî ya Zêrobeg bilez vegere Rizayiyê. Li gor raporta Balûzxanê ya 130 li 25 Şibatê. Bi sedema vê ku Êla Begzade hêzek bo alîkariya Zêro Beg şandiye, rewş gelek aloz bûye. Emerxan hatiye raspartin ku pêşniyarê bide Zêro Beg û seranên Begzadeyan ku li egera bidawîhatina şer vê ber efûyê bikevin. Artêş hêşta digel Kurdên Barzanî ku ber bi Şinoyê paşekêşe kirine û tê çaverêkirin li vir bergiriyeke dijwar bikin, çi peywendiyek çinebûye. Ev gotûbêjên ku li Tehranê di navbera Emerxan û seranên artêşê de hebû, gihîşte vê encamê ku rê bi şikakan hate dan ku çekêd xwe di destê xwe de ragirin. Artêşê ev çavnihêrî heye ku şikak li çekkirina êlên cîranê xwe de hevkariya artêşê bikin. Lê egera vê zor e ku Emerxan tenê çekên kevn û şikestî bo radestkirina bi artêşê kom bike û di cihê van çekan de ew çekên nû yên li meha çileya pêşîn de û piştî herifîna hikûmeta di bin piştevaniya Sovyetê ji Firqeya Demokratan standiye bide êlan. Egera vê yekê jî zor e ku artêş bi neçarî vê çekkirina nimayişî qebûl bike. Emerxan çar caran digel Nasirxan ji êla Qeşqayî hevdîtin hebûye û herçend ku li derbarê derencamên van hevdîtinan çi zanyariyeke hûr belav nekir lê em li ser vê baweriyê ne ku van du serokan li hev kiriye ku li egera cudahiya eşkere di navbera şah û serokwezîran de piştevaniya tevav ji qewan bikin. Herduk ji van serok êlan ragihandine ku ji karvêdedana qevam ji posta serokwezîran bi xatircemî we dibe sedema serhildana nearamiyên berfireh li raserî herêmên êl û eşîran. George Allen dubare bo Bexda bi hejmara 22. Bidarvekirina Qazî Muhemed Piştî rûxana Komara Kurdistanê û girtina Qazî Muhemed û hevalên wî, Qazî Muhemed di dadgeha leşkerî ya Şah de bi tohmeta hewldan bo awakirina dewleta Kurdistanê û her wisa perçekirina Îranê û her wisa xiyaneta bi dewleta Îranê dadgehî kirine. Lê Qazî Muhemed gelek bi vêrekî û mêrxasî berevaniyeke girîng ji berpirsayetiya xwe û hemû kar û kiryarên Komara Kurdistanê kiriye û ev tohmetêt van red kirine. Piştî çend mehan ji vê mehkemekirinê, Dadgeha Leşkerî ya Şah sizaya lidarvekirinê bi ser Qazî Muhemed û Heme Husên Xanê Seyfê Qazî û Ebûlqasimê Sedrê Qazî û çar berpirsên dinê yên Komara Kurdistanê di Mehabadê de sepandiye. Berî bidarvekirina Qazî Muhemed û hevalêt wî, dewleta Îranê 11 kes ji berpirsên Komarê û serokêlên Feyzula Begî li bajarên Seqiz û Bokanê de bi navên, Elî Begê Şêrzad, Ehmed Xanê Şecîî, Heme Emîn Begê Babexan, Ehmed Xanê Farûqî, Ebdula Xanê Metîn, Heme Xanê Danişwer, Mihemed Begê Babexan, Elî Xanê Sertîpî, Hesen Xanê Celalî, Şêx Sidîq Esedî û Şêx Emîn Esedî destbiser dike. Van şorişgeran gelek bi netirsî û mêrxasî berevanî ji armancên neteweyî yên Komara Kurdistanê kirine. Lê Mehkemeya Şer ya Leşkerî ya Îranê hukmê bidarvekirinê bi ser van de sepandiye û li rêkev çardeh heyva du sala 1947 an de di heyameke kurt de hukmê bidarvekirinê bi ser van şorişgerên Kurd de cîbecî kiriye. Di sibêdehiya roja 31ê heyva sê sal 1947 de ew hukmê reş bi biryara Dadgeha Leşkerî ya Îranê li qada Çarçiraya Mehabadê vate heman ciyê ku Komara Kurdistanê. li vir hatibû ragihandin bi ser Qazî Muhammed û hevalên wî de hate cîbecîkirin. Peyva dawî ya Qazî Muhammed di dema bidarvekirinê de ewa bûye ku gotiye karbidestên Îranê, Çavê min girê nedin, ez şermezarê xelkê xwe nînim û dixwazim di dawî demên jiyana xwe de çavê min bo dîtina xelk û welatê min vekirî bin. Her wisa Qazî Muhammed di vesiyetnameya xwe de gelek şîretên binirx bo netewa xwe nivîsîne ku kurtiya naweroka vê vesiyetnamê bi vî awayî ye. Beşek ji vesiyetnameya Pêşewa Qazî Muhammed. Neteweya zulmlêkirî û birayên min yên hêja. Birayên min yên ku mafê we hatiye xwarin. Di dawî demên jiyana xwe de hindek gotinan vekî şîret dibêjime we. Ji bo xatirê Xwedê idî dijminatiya hevdu nekin û milên xwe bidin hev û li hemberî dijminê zordest û zalim derkevin. Xwe bi erzanî nefiroşine dijmin. Dijmin her û her dixwaze ku tenê karê xwe bi ve bide kirin û piştî wê qet rehmê bi ve nake û di her firsendekê de qet li ve nabihore. Dijminê gelê Kurd pir in, zordest û zalim in, bêrehm û bêvîjdan in. Remza serkeftina her gel û neteweyekî hevgirtin û yekbûn e. Azadiya neteweyekê hevcehî bi piştevaniya vê netewê bi giştî heye. Her gelê ku yekîtî û tebahiya wê tune be, ew ê her tim di bin destê dijmin de be. Çi tiştê gelê Kurd ji gelên li ser rûyê vê cîhanê kêmtir nînin. Belku hûn bi mêranî, egîdî û bi hêjatiya xwe ji gelên ku rizgar bûne jî li pêştir in. Gelên ku ji destê dijminên xwe yên zordest rizgar bûne ev jî mîna we ne. Lê van yekîtî û îradeya xwerizgarkirinê hebûn. Bila hûn jî mîna hemû gelên li ser rûyê erdê idî bindest nebin. Bi yekîtî û bi hesûdînekirina hev di û xanefirotina bi dijminan hûn jî dikarin rizgar bin. Birayên min, idî bi dijminan neyên xapandin. Dijminên Kurdan jî ji kîjan reng, destek û neteweyekê bin ferq nake û her dijmin in. Ew bêmerhemet in, bêvîjdan in û rehmê bi ve nakin û dê ve bi destê hevdu bidin kuştin. Dijmin vê timaya we bibe tiştan û vê bi direv û xapandinê ve berdin canê hevdu. Di nava hemû dijminên Kurd de dijminê herî zalimtir, xwedênenastir û bêrehimtir Ecem in. Ev destê xwe ji çi tawanan li dijî gelê Kurd venakişînin. Van bi dirêjahiya dîrokê bi gelê Kurd re xerez û kîneyeke kevnar hebûye û hene jî. Hûn binêrin çawa ev kesayetiyên me yên mezin her ji Simayîl Axayê Şikak ve bigire hetanî Cewer Axayê birayê wî, Hemze Axayê Mengur û çendîn qehremanên dî her hemû bi Quranê û bi sondê ji aliyê zordarên mel'ûn vate eceman ve hatin xapandin û bi namerdî hatin şehîdkirin. Ez wekî birayekî we yê piçûk di rêka Xwedê de ji bo xatirê Xwedê ji ve re dibêjim hew bigirin û ti carî pişta hew bernedin. Piştrast bin ger ecem hingivînê jî bidin we diyar e jehr xistine nav de. Bi sond û sozên derewên eceman nexapin. Ger hezar carî jî sond bixwin lê dîsan jî van çi armanceke cuda ji jinavbirina ve tune ye. Ez di demên dawî yên jiyana xwe de ji bo xatirê Xwedayê mezin ez ve şîret dikim û dibêjime we û Xwedê dikim şahid ku di rêka azadî û bexteweriya we de ya ku ji destê min hat min ji çi hewl û têkoşînekê xemsarî nekir. Êdî bi eceman nexapin. Li cem van. Kurdbûna we tawan e. Ser û can û mal û şerefa we li cem van helal e. Ew ji ber ku nikarin di qada şer de li hemberî we bisekinin, her tim penaha xwe dibin ber hîle û bêbextiyan. Ewane her hemû di bîra min de bûn û min qet jî bawerî bi eceman nekiriye. Lê şah û duwelankên wî berdewam peyam dişandin ku ew bo gotûbêjê amade ne û van niyeteke xêrê heye û wan dilê xûn rijandinê nîne. Her çend ku min dizanî ku ew derewan dikin, niha hûn encama qewlên wan bi çavê xwe dibînin. Ger serok hoz û eşîran îxanet nekiribana û xwe nefirotibana hikûmeta Eceman, em û hûn û komara me ev yeka han nedihate serê wê. Şîret û vesiyeta min ew e, bila zarokên we bixwînin û fêrî zanistê bin. Ji ber ku cida ji xwendin û zanistê nebe, çi tiştê me ji yê gelên dinê kêmtir nine. Fêrî xwendin û zanistê bin, bona ku hûn ji karvanê pêşkeftinê paşve nemînin. Zanist çeka jinavbirina dijminan e. Piştrast bin û bizanin, ger tebahî, yekbûn û xwendina ve baş be, hûn ê pir baş bi ser dijminê xwe de serkevin. Nabe bi kuştina min û bira û pismamê min tirs bikeve nav dilê we. Hêşta divê gelek kesên dinê jî canê xwe gorî bikin heta ku dara azadiya Kurdistanê ber bigire. Piştrast im ku wê piştî min jî pir kesên din bikevin davka eceman û wê bi xapandin û bêbextiyê ev jî ji holê verin rakirin. Lê hêvî dikim ku mirina me bibe dersa ibretê bo dilsojên gelê Kurd. Renge hûn li xwe pirs bikin ku çima ez bi ser neketim. Di bersivê de dibêjim, bi Xwedê serkeftiyê rasteqîne ez im. Çi nîmetek ji vê yekê mezintir e ku ez ser û mal û canê xwe di rêka gel û welatê xwe de gorî bikim. Hûn jî li ser xebat û tekoşînê berdewam bin, da ku wek hemû gelên din hûn jî ji bin destê dijminan rizgar bin. Malê dinyayê çi tiştek nine. Hekî ve welatek hebe, serbestiyek hebe, mal û xak û nîştimana we ya ve bixwe be, vê demê ve her tişt heye. Hem mal, hem servet û hem abrû. Xizmetkarê gel û nîştiman Qazî Muhemed. Hêjayê gotinê ye piştî bidarvekirina Qazî Muhemed û hevalên wî li rêkeft heftê heyva çar sala 1947 de çar berpirsên dinê yên Komara Kurdistanê bi navên Hamid Mazûçî, Resûl Nexedeyiyan, Abdullah Roşenfikr û Muhemed Nazimî ev jî li Mihabadê hatin bidarvekirin. Her wisa piştî vegeriyana beşek ji hêza Barzaniyan bo Iraqê çar zabitên Kurd bi navên Servan Xeyrullah Abdulkerîm, Servan Muhemed Mehmûd ku pêştir di nava ertêşa Iraqê de reviya bûn û digel Barzanî xizmeta Komara Kurdistanê kiribûn, ev jî ji aliyê hikûmeta Nûrî Seîd li Iraqê bi cezaya bidarvekirinê hatin hukimdan û li roja nozdeh heyva şeş sala 1947 de ew hukim li ser van hate cîbecîkirin û ev jî çûne nava refa şehîdên Kurdistanê. Belgeya hejmar 117, Wizareta Navxwe, Şarevaniya Giştî ya Welat, rêkeft, roja çardeh heyva çar sal 1947. Em bi ve radigehînin ku bajêrvaniya Mihabadê raport daye ku Hemîd Baroxî, Mihemed Nazimî, Abdullah Roşenfikr, Resûl Nexede ji fermandeyên demokrat yên Mihabadê û hevkarên Qazî Mihemed li Eniya Serdeşt û li herêmên din ku li dijî. hêzên hikûmetê serhildana çekdarî kirine û di dadgeha serdema şer de sizaya bidarvekirinê bo wan hatiye pejirandin û li Tewrêzê zîndanî bûn, şeva heftê heyva çar sal 1947 bo Mehabadê hatin veguhastin û demjimêr 24 piştî birêvebirina merasima olî û rênimayiyên pêdivî di meydana Pehlevî de li ser şeqamê hatin bidarvekirin û demjimêr heştê cenazeyên van ji sêdarê anîne xar û piştî bicihanîna merasimên îslamî hatin binaxkirin û rewşa vir hate kontrolkirin ji aliyê Serokê Bajêrvaniya Giştiya Welat Serheng Hisam Vezîr.